Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek belav kir tê de êrîşa li ser Dêra Notre Dame li bajarê Nîs li Ferensayê ku di encam de sê kesan canê xwe ji dest dan şermezar kir. Di daxuyaniya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê de wisa hatiye. Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bi tundtirîn şêwe êrîşa li ser Dêra Notre Dame li bajarê Nîs li Ferensayê ku di encam de sê kesan canê xwe ji dest dan û hejmarek kesên din jî birîndar bûn şermezar dike. Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê serbar kir ku ev karê terorî piştî hejmarek ji kiryaran ku sivîlan ji alî tendirewên îslamî ve li Ferensayê têne armanckirin tê. Her wiha piştî şikandina rêxistina DAIŞ'a terorist li her yek ji Iraq û Sûriyeyê bi serkirdayetiya Hevpeymaniya Navdewletî ku rola Ferensayê tê de heye, ji ber vê yekê aramî û cêgiriya li Ferensayê rastî êrîş û armanckirinê tên. Di dawiya daxuyaniyê de Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê germtirîn sersaxiyê pêşkêşî gelê Ferensayê û malbatên qurbaniyan kir û got ku em di wê baweriyê de ne ew kiryar rêgiriyê li vîna Ferensayê ji dijatiya terorê û berevaniyê di ber mafên mirovan de nake. Di 29ê vê mehê Dêra Notre Dame li bajarê Nîs rastî êrîşê hat û du jin û mêrek rastî kêrlêdanê ji alî kesekî tendirew ve hatin û di encam de jiyana xwe ji dest dan.